کنسرتێک واتەدار لە مەترۆپۆلا ستەمبۆلê ji hêla grûpek îranî ku Kurd û Ecem jî têde cih digirin. Grûpa Rastek bi sazkirina vê konsertê hem dilê bîseran xweş kir, hem jî rê bi wan da ku bo destê alîkariyê dirêjî qurbaniyên erdhêja Rojhilatê Kurdistanê bikin. Ez gelekî kêfxweşim. Ev cara yekeme em li Stenbolê konsertê saz dikin. Min ji vê derê gelekî hez kir. آخرین آلبومی که درست کردینه و اسم میان خورشید های همیشه پارک منتشر بوده امیدوارم که خوش داناتی و زودیش آلبوم جدید ما شروع کردیم نکرد وەک vê grûpê kesên ku hatibûn bo guhdarîkirinê jî ji gelek pêkatêyan bûn. Lê zêdetirê wan Kurdên li Stenbolê dijî bûn. Zanîngehê zane ev grûp e. Nimêja guhdarî ez hejetiyan bi hem dihat. İnternetten okudum. Demamin li ser internetê xwend ku alîkarî ji bo qurbaniyên erhejê têkirin. Min got ez ê jî bejdar bibim. Grûpek internasyonalî yanî zimanê Kurdî, Azerî, Tirkî stranê wan xweş elin. Çand û hunera gerdûnî dimeşînin şûyê çendê yani em jî takip dikin em jî Ez vê grûpê baş nas nakim, lê bi giştî ji muzîka Kurdî û Îranî pir hez dikim. Ji bo vê konserê nêzîkî 1000 bilêt hat firoştin, bo nêzîkî 120,000 TL'yê Tirkî hat komkirin. Wê ji vî pereyî mesrefên hatiye serfirin werin derdxistin û yê dîmîne jî bê rêkirin ji bo qurbaniyê erdhêjê. Grûpa Rastek wê di 25 mehê de bi heman şêweyî li bajarê Amedê jî konsertek li dar bixe. Ew kesê ku hatin vê konserta Rastek sêrkirin bi du tiştan kêfxweş bûn. Yek jî bi kirîna bilêtê destê alîkariyê dirêjî qurbaniyên zelzeleya li Rojhilata Kurdistanê kir, ya de jî bi muzîka Îranî, Kurdî, Farsî her wiha Ecemî şevekî xweş derbas kirin bi van aletên Rojhilata navîn Emîneba, Rûdaw, Stenbol.